مامۆستا شەموس محەممەد بۆرەمە برانشێ جیڤاکناسی ئامادایی سێ وانەیە مە ئیرۆ لەسەر پرسگرێکا ژنێ دەستپێکێ دێ گاوا ku em pirsgirêka jinê bigirin dest her kes ji kesayeta xwe ve dest pê neke pirsgirêk ne di kesayeta me de ye çi jin bi çi mêr bi ji rewşa xwe yî heyî de vê pirsgirêkê çare neke pir girîng e ku em vê pirsgirêkê bigirin dest em vegerin aliyê civakî û aliyê dîrokî yê got ev pirsgirêk derxistiyê Xwe pirsgirêka jinê pirsgirêkeke ku di çavkaniya hemû pirsgirêkan de ye û çavkaniya xwe ji ku digirin ji rojhilata navîn digirin pirsgirêka jinê çavkaniya pirsgirêkan e û çavkaniya xwe ji ku girtî ji rojhilata navîn yanî rojhilata navîn ev hîzra pirsgirêka jinê kolekirina jinê li cîhanê belav kiriye em dibînin ku mirovahiyê hêj gav naavêtiye civaka dewletî ya çînî li ser jinê heyrareşiyeke hişk a mêrê serwer saz bûye yan jî hatiye sazkirin dema ku civak li gorî lêkolînvana li gorî dûroknasa li gorî civaknasa û fîlosofan piraniyan bimînak wek Rousseau Hobbes û her wekî din gelekin yên ku lêkolînên xwe dikin dibînin ku civak di demekê derbas bûye demeke komînal e rewşa civakê tê de pir li pêş e dibin serweriya jinê de ye ya ku ji taybetmendiya wê çi ye civakê weke xwe birêve dibe lê mewda mulkê taybet li ba zilam çê dibe dewlet li vir tê avakirin hizrek hebe belav bû bi çi qasî xirab bi heger bi hezarê sala dom kirbe û bi darê zorî dor kirbe her kes di piştî wan hezar sala rewşeke yani normal dibînin ji xwe re nabînin tu pirsgirêk pêr heyî ji bo sedemên pêkhatina serweriya mêr serî li gelek vegotinên olî û mîtolojî hatine danîn di destpêkê de ji bo ku mêr xwe serwer bike gelek vegotinên olî û mîtolojî hatine danîn yanî xwespartiyê hem mîtolojiya gelek çîrokên aşopî xeyalî çêkirine û xwekirî parêzvanê ov û ew dixwaze gel bigîne xweda divir de mêr bi vê yekê radibe û jinê dixe bin destê xwe yan jî bi awayê kolekirina jinê dixwaze civakê têxe bin destê xwe de destana xwedawenda Urukê înana vê pêvajoyê xweş nîşan dide çawa ku înana xwedawenda Urukê civakê birêve dibe enkî ji nivkê ve tê dixwaze her tiştî têxe bin destê xwe de divir de heta înana jî dikeve bin destê enkî de bi awayekî mîtolojî gel digînî baweriyekê ku enkî xwedawendê mêr e di nava pergala dewlet û heyrareşiya baviksalariyê de hatiye eşkerekirin û ji ber xapandin û zordariya mêrê serwer nala wê jina ku berê rêveberiya civakê dikir di destana Babîlê de ev rastî zêdetir eşkere û bibandor tê vekirin ango destana Mardux û xwedawenda Tiamatê Tiamatê xwedawenda wê civakê ya Babîleyê dayîka hemû xwedawendên din in yan jî ew xwedayên din in Mardux kurê wê yê hêza hemû birayên xwe û êderdora xwe dikî yek û înana dikuje Tiamat dikuje. Di mîtolojiya Sumeran de
te gotin ku jin ji parsûyê mêr hatiye afirandin. Jina weke xwedawend diket zîkoratên Sumeran de û weke jineke bêşerm ji perestgehê derdkeve. Jina xwedawend ya pîroz ya ku çavê pîrozbûnê lê dihat nêrîn dikeve zîkoratê Sumer de ji wê dekê derdkeve bêşerm. Payeya jinê ji jina bêşerm a perestgehê ber bi koleya qesrê ve tê bilindkirin. Dikeve zîkoratan de dibe jineke bêşerm. Piştre bêhtir dadkeve dibe çi dibe koleya qesrê. Payeya jinê ew xurtbûna wê hêza wê heme hêdî têşkenandin tê daxistin. Li bazarên bazarganiyê dibe mijara koletiyê ku dest jê nabe. Li bazarên bazarganiyê dibe mijara koletiyê ya ku dest jê nabe. Di şaristaniya Grêk û Roman de bi tenê koleya karên malê ye. Jin tenê karê malê. Di nava ramyariyê de cihê wê tune ye. Di şaristaniya Ewropayî de mijareke zayîndî ku bi peymanekê bi mêr ve hatiye girêdan. Mijareke zayîndî ye. Tenê wek zayend lê tênerîn. Di şaristaniya Ewropî de me got mijareke zayîndî ye. Di şaristaniya kapîtalîst de jineke bêşerm a giştî ya cîhanê ye. Van tişta hemîkî tevlî hev dikin di kapîtalîzmê de û derdixin îştere ku jineke bi derbêrê bêşerm şerm tenê di destladariya mêr de tê dîtin. Dîrok bi mêrê serwer re bi tevahî bûye xwediyê avanî wateyeke zayîndperest. Dîrok êdî weke mêr dimeşe. Pîrekkirina jinê, tê wateya kolekirina jinê, piştre di civaka zordest û metînkar de li ser mêr jî pîrekkirin tê meşandin. Baş e ew qasa destladarî kar dike ji bo ku jinê bin dest bixe, ji mêrê Qurnaz û Fêlebaz dest pê kir bi awayên olî mîtolojî bi demêre wê kir jina bêşerm ya ku hindirê zîkoratan de kar tînin, piştre dibe koleya qesrê, piştre dibe tenê ji bo karê malê, tune piştre lê nerin tenê wek zayendekî ji bo kêfxweşiya mêr pêk bîne, dûre di dawê dibe bêşerma a cîhanî, ev heme jin dike pîrek. Pîrekkirin tê wateya kolekirin. Dikû kole a herî bin keftî, a herî bin dest. Pêrê piştî ku ev jinik kirin pîrek, kirin kole, êdî zilam jî dikin pîrek. Zilam jî dibe kole. Ji bo carna kes ji jinekê bibîn nebe ev pîrekî na. Jin tê wateya azadiyê jiyanê. Çîna jor a ramyarî, leşkerî û rahiban a civakê dikeve statuya zayenda serwer û beşên jêr ên tên birêvebirin jî her diçe dibin pîrek. Her diçe pirzgirêk kûrtir dibe. Pirzgirêk me jinê dest pê kir, êdî em di ramyarî û leşkerî û a rahiban ê di nava civakê de statuya zayenda serwer û beşên jêr
این تن برێڤەبرن jî her diçe dibin pîrek. Di civaka Grêk û Roman de mêr ji ciwaniyê ve bi helwesteke pir zayînperest tên perwerdekirin. Di tevahiya serdemên şaristaniyan de helwestên çilûxwarî yên zayîndî weke encama helwestên zayînperest ên ji jinê re pir tên dîtin. Êdî jin çi qasî kole be, mêrê kole jî ew qasî jin, an jî pîrek e. Êdî jin çi qasî kole be, mêrê kole jî ew qasî jin e yan jî pîrek e. Tu cudahî tune yani. Di civaka rojlata navîn de dema ku li ser van pirsgirêkên ku kawan dîrokiya ji nava civaka rojlata navîn derketine, pirsgirêkên îro yên çavkaniya wan amûrên kapîtalîst ên metinkarî û zordestiyê jî zêde dibin ji bo jinê jiyaneke metirsîdar pêk tîne. Metinkarî û zordestiya li ser civakê qat bi qat li ser ked û bedena jinê pêk tên, divê baş bêzanîn ku di civakê de jiyaneke rast a bi jinê re pêk neyê wê jiyaneke watedar jî çênebe. Civak ji jin û mêr pêk tên. Te nîvê civakê kuşt, te çi wateya civakîbûnê ma? Eger jiyaneke baş û xweş bi wê jina serbest, azad pêk neyê, tu wateya wê jiyana civakî jî namîne. Divê em zanibin ku jiyana herî bedew û watedar a bi jineke azad a ku bi tevahî bûye xwedîrûmet re pêk tê. Bi vê zanînê divê em vegotin û çalakiyên xwe bi pêş de bibin. Gorî tiştê em nas bikin, em ê çawa jiyanekê xweş, watedar, jiyaneke watedar bi jina azad pêk tê. Waneya me li vê dekê bidayî bû, em ê ana pirsên xandinê bi hev re çareser bikin. Pirsayekê pirsgirêka herî mezin a di çavkaniya tevahiya pirsgirêkan de ye çi ye? Pirsgirêka jinê ye. Pirsa di dwa di mîtolojiya Sumeran de jin ji çi hatiye afrandin û çawa dihat dîtin. Di mîtolojiya Sumeran de jin ji parsûyê zilam hatiye afrandin û weke kole lê dihat nêrîn yan jî di zîqoratan de dibe koleya qesrê. Pirsa sisiya di şaristaniya Grêk Roman û Ewropayî de jin û mêr çawa dihat dîtin. Di şaristaniya Grêk Roman de bi tenê koleya karên malê ye. Di nava ramyariyê de tu cihê wê tune ye. Di şaristaniya Ewropayî de mijareke zayîndî ye ku bi peymanekê bi mêr ve hatiye girêdan. Pirsa çara di civaka rojlata navîn de divê jin çawa bijî. Divê jin bi awayekî azad û ji bo avakirina jiyaneke herî bedew û watedar bi ji ber ku ev jiyana bedew û watedar bi jineke azad re tê bidestxistin. Waneya me li vê dekê bidayî bû, bimîn keyf û xweşî heta waneyeke nû.